Û vê vîdeoyê, vê canlı yayîna me, vê weşana me ya zindî jî parve bikin, bila xêra we bê. Vaye hevalek bê ka sûretê Şuera, Şûra, ayeta 21 jî ji me re bêje, em ê baş e, bi xêra wî, ser xatirê wî em ê wê jî bêjin înşellah. Ka bê çi ye sûretê Şûra, ayeta 21. Belê, ev jî ayeteke zehf balkêş e. Xwedê xêra wî camêrî mezin kê, Xwedê jê razî bê. Ev ayet jî anî bîra me. Em lehum şurekâ'u Qey ji wan kafira re, ji wan mirova re hinek şirîk hene? Gotkine şirîkê Allah. Hinek îlah hene, hinek Reb hene. Ku van îlah û Rebbê xwe yî sixte dikine şirîkê Allah Teala. Şere'u lehum Ev şirîk, ev îlah û Rebbê wayî sixte ji wan re şerîetekê, rêbazekê, qanûnekê, nîzamekê datînin mîne dînî, ji dîn. Dîn mana qanûn e. Şerîet mana rê ye. Qey avana şirîk ne wan hene ku ji wan re di dîn de qanûn û nîzam û rê û rêbaz û rêçika didênin. Ma lem ye'zen bîhî Allah. Şerîeteke ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye. Qanûn û nîzameke ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye. Belê. Qey avana radibin şirîkna ji Allah re çêdikin ku ev şirîk ji wan re di dîn de yanî qanûnekê, şerîetekê, rêbazekê dênin ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye. Ha niha tu dimêzênê dîn mana qanûn e, mana anayasa, mana rêbaz. Radibin çi dikin? Qanûna ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye wê dikine qanûn. Mezê Xwedê Teala zina serbest nekiriye, di qanûnê xwe de zinayê serbest dikin. Îçkî, araq serbest nekiriye, ew serbest dikin. Rûtbûn û tazîtî û çiplaqbûn serbest nekiriye, ew serbest dikin. Faîz serbest nekiriye, ew serbest dikin. Keça di bin 18 salî re got bizewicê, kar bixwazê û bizewicê Xwedê serbest kiriye, ew yasax dikin. Û bi hezarayê dî tiştê wilo. Zilam û pîrek nav hev de bişixulin, di nav hev de welew li mêj bikin, di nav hev de welew dersa Quranê jî bixwînin Xwedê yasax kiriye. Ew serbest dikin. Zilam û pîrek di fabrîqê de li nav hev, di mektebê de di nav hev, li hemû deveran di nav hev. Di dawet û govenda de di nav hev de. Ê Xwedê Teala izn û destûr pê nedaya. Ya û tişta ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaya hûn çawa hûn dikine qanûn û nîzam, hûn dikine rêbaz. Belê. Êdî Xwe Teala dibê welewla kelîmetul feslî heger ne ji wê gotina me ya got jev safî û diveqetênê yanî me gotineke xwe gotiya. Heger ne ji wê bana lequziya beynehum me di nav wa de me zû de me hilaka wa anî bana. Yanî me niha bi dest xwe re me ezab ji wa re şiyandibana lê me hiştiya heta ecelê wan were me hiştiya. Ve inne zalimîne lehum ezabun elîm, Muheqeq zalim ji wan re ezabekî bi êş heye. Ji zalima re ezabekî bi êş heye. Êdî Xwedê Teala mutabaeta li peyçûna şopa Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê Teala ji me re bike nesîb û Xwedê Teala hîfza me bike ji muxalefetiya Xuda û Resûlê wî. Wî cesaretî nedê me ku em li hember qanûn û nîzama Xuda qanûn û nîzamine din derxin. Bi navê layıqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê Îstanbul Sozleşme filan û bêhvan. Rebbê alemê qanûnek şiyandiye ev e û hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam. Ji vê pêve em ti qanûnê din em qebûl nakin. Em ti anayasayê din qebûl nakin. Em red dikin, tabêjin. Bê çilo evan taxût û zalima qanûna Xwedê qebûl nakin, em jî qanûnê wan qebûl nakin. Bila wilo ji xwe re zanibin. Belê gelî temaşevana Xwedê Teala xêra we tevde qebûl kê Xwedê ji we razî bê û li qusûrê nemêzênin me li pirsê we me nemêzand me pirsê we bersiv nekirin. Heqê xwe helal bikin, Xwedê ji we razî bê. Ê ku bixwazê bi riya telefonê dikarin li min bigerin pirsê xwe bikin. Heke niha li vê dê me pirsê wa bersiv nedabin, bila piştre bi telefonê li me bigerin. Hinek camêr bi xêra xwe telefona me li wê dê binivîsênin ê ku zanibin a wilo bi mesajê li wê dê binivîsênin bila xêra wa bê. Xwe Teala xêra we tev de qebûl ke înşallah. Ez jî ez ê bêjim bi devkî 0 535 376 09 08 Biriya telefonê jî hûn dikarin me bişopênin. Gelî temaşevana êvara we tev de bi xweşî bê. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.